Çendîn jin mehfîra dirust dikin. Çendîn jin li kargeheka dirustkirina mehfîra kar dikin û di nuke de bi tenê ewan mehfîra çêdikin yê bi şêwê tablo, çunke xasta xelkî li ser van coran pitir e. Êkem qonax dîzaynkirina evan mehfîra ye û bi çendîn qonaxa derbas dibît heta dihête dîzaynkirin. Ewil em dê skêçî danîn. Piştî skêçî dê kêne mirabaat. Çikê heke nekêne mirabaat ew neşên bikene mehfîr. Wextê em dikene mirabaat piştî qelem risasî dê qelem tebîrî ser re înîn. Piştîngê şînke me elwan û piştîngê dê jimara dan me serê di renga dê şînka bi wan a çite ser mehfîrê. Piştî qonaxa dîzaynkirinê qonaxa çinînê dest pê diket ku bi zehmettirîn qonax dihête hejmartin. Xwedê çinîn gelek ne efsana heye û heta heft rêz hesab şûl heta tu şey tu çend şey şûl dikî hesab lewhe ye nû keve lewhe heta vekî dibêjî heft heşt bes çend zehmettir bî çar bin pênc bin. Gelek sistemî re gelek alîkariya keçikê me em hema hemî xişkî êkî. Yek ji wan ez mesîhî me ew bisilman in. Em gelek êk û du dikin em hemî xişkî êkîn. Xwestin sistemî re gelek bi me baş e. Rêvebera vê kargehê jî dede diyarkirin, çendîn jin li vê kargehê kar dikin û ew wekû xêzanekê lê hatîne û ev jine bi şêwê girêbest kar dikin ku kargeha wan ser bi Wezareta Rewşenbîrî û Hunerî ve ye. Belê, li vêrê teqrîben ku ev ê ser mehfîra çêkirina mehfîra bi destî 12 afiret in. Û ev e ne rojane ye, çimku ev e karekê mijîlî ye, yê çekê bi zehmet e. Heyvane meselen hindiya biçîk jî bî dikêşte du heyvan. Heke me hebin bo firotinê ewana meselen dilê wan nebin çi reng bin çi ka wan new nevêt dê bi xwe taleb kin dibêjin meselen navê me çêkin yan wênekê min yan yê mala min yan cihekî çunku em hemî corê di mehfîla çêdikin çêbîtin daxwaza werzişê biket ya ayînê biket. Yanî hemî corê di mehfîla em çêdikin. Bêje ew dîf talebiya wî dimînît û li dîf zewqê wî dimînîtin. Pitir ji 50 sala ye ev kargehe li parêzgeha Duhokê heye ku berî nûke kumbar û mehfîrên mezin dirust kirin û di nûke de tabloyan bi şêwê mehfîr dirust dikin. Hewar Elî, Kanalê Kurdsat, Duhok.